وڵاتین سووریەن و پەنابەری وڵاتین ئۆڕۆپا بوونە مەهانە نێزی 105 ملیۆن دلار ئەمریکی ji ئۆڕۆپا و وڵاتین دەردۆر vedguhêzne Sûriye. Danistûnîsk û serokê şandê Yeketê Ewropa bo Sûriye ragihand ku veguhestana peran ji alî penaberên Sûrî yên ku li Ewropa dimînin ji bo malbatên xwe li hindir Sûriye. Jiyana bi milyonan malbat baş dike. Bi taybet di dema niha da ku rewşa xizmetguzariyê û aborî gelekî xerab e û bi zehmetî bi rêva diçe. Danistûnîsk û serbar kir ku dibe dengê gelê Sûriyeyên li Ewropa bigihê cihên berpirs. Da ku bikarin bi pêşketinê û demokratiyê veguhêzne hindir Sûriye. Serbarî ku hejmara Sûriyên li Belçîka bêhtirî 40,000 kesî heye û li tevaya welatên Ewropa bêhtirî milyon penaberî heye. Nîşanbûyekê kir ku welatiyên Sûrî xudan ezmûn û serkeftî ne. Li gorî navenda Cesûr ku mehane navbera 125 ta 105 milyon dolarê Emerîkî dikeve hindir Sûriye û bêhtirî 5 milyon kes Sûrî sûdeyê jê werdigire. Li gorî hema navendê ku navbera 125 ta 105 dolarî mehane derbasî her maleke Sûrî dibe û rejima Sûrî çavdîra hemî navendên guhirtinên peran li Sûriye dike û dibe ku hemî dukanên guhirtinên peran pabendiyê bi biryarên ewleha rejima Sûrî bikin. Têzanîn ku welatiyên Sûrî yên ku penaber bûne bi veguhestana peran ji kes û kar û malbatên xwe re alîkariya rejima Sûrî jî dikin ku derbasbûna dolarê Emerîkî li hindir Sûriye yek ji sedemên ku rejim ta niha rewşa aborî xerab tehemûl dike. Tevî cezayên li ser Sûriye lê welatê Amerîka û Yeketê Ewropa dizanin ku mehane bi milyonan dolarê Emerîkî derbasî hindir Sûriye dibe.